Evîn xaçerêkek teng e li Botan, Keziyeke difire li dîwaran. Dilê min bû kevokek li Gabarê, Xwezî zimanê rê heba û bigota, Kê û kê pişta xwe spart va zinara. Ev evîn wê min jî bibe goristanê, Xwezî zimanê rê heba û bigota, Kê û kê pişta xwe spart va zinara. Ev evîn wê min jî bibe goristanê. Konê penaberiyê li pişta min û te heval, Ew rêça li ser berfê ya karxezaleke lal. Di kalel pey dayikê, dayî kolanê bi can, Dayikê dî çiyaye çiyayê dilan. Konê penaberiyê li pişta min û te heval, Ew rêça li ser berfê ya Xezaleke lal di kalel pey dayikê, Dayik kolanê bi can, dayikê dî çiyaye çiyayê birdan. Ew rêça ku dirêj dibe li Nisêbînê, Tasek ava spî vexwar jê dil û can. Xwedê zane ev ewr bi ser me de bigîrî. Xwezî basikê min hebûa biçûma, Min destê xwe dirêj kira heta tavê. Çi dikim xwîn gihiştiye pelê gulê. Xwezî basikê min hebûa biçûma, Min destê xwe dirêj kira heta tavê. Çi dikim xwîn gihiştiye pelê gulê. Temaşevanên hêja dema we xweş be. Bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya ez xêratinê bo dikim. Mijara me îro li ser kêşên Kurdî nin, kêşên yê hemdemî nin, çi kêşên netewî nin, siyasî nin, civakî nin, çandeyî nin. Di mêvanên ezîz li gel min in, em ê bi ware di nivîskarên hêjan in, em ê bi ware giftugoyê bikin li ser gelek mijaran. Ez hez dikim hin mijaran ji wer bêjin bê ew em ê li ser çi biaxivin, paşre ez ê her du mêvanê xwe jî pêşkêş bikim. Em ê destpêkê li ser birçîbûnê û bihabûna ştûmekan biaxivin, tiştên rojaneyê ku biha dibin. Her wekî dijî em ê li ser rewşa welat bi gelemperî li ser wetendaşê wê an jî neşteçiyên wê jî biaxivin ka di çi rewşê de îro jiyan dibin. Em ê li ser hedanek ku ketiye di navbera PYD û ENKS'ê de di guftugoyan de çima rawestiyayê em ê li ser vê jî guftugo bikin. Her wekî dî jî em ê li ser planên Tirkiye derbarî Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê çi nin, heta îro ro çi kiriye û di pêşerojê wê çi bike. Em ê li ser revandina zarokên Kurd yê biçûk em ê li ser wa jî rawestin. Em ê helwesta nivîskara derbarî vê meselê jî bistînin. Em ê li ser rola rewşenbîran biaxivin. Ne bes siyasetmedar karê xwe li ser erdê dikin û em rewşenbîr ka çi helwesta me yê derbarî va hemî em bêjin karesatê ku îro ro li ser xaka me çêdibe, divê bi çi rengî kesê rewşenbîr bilive. Her wekî dî jî em ê li ser helwesta an jî reaksyonan Rewşenbîrên Ereb li dijî nêzîkbûna Kurd-Kurd em ê carekê dî lê bizîvirin bi rengekî dîtir. Paşre jî em ê ser pêşeroja Kurdistana Rojave rawestin bê ka wê pêşeroja me bi çi rengî be heger hat û ev kêşeyên me Kurda çareser nebûn an jî em nebûn yek deng yek helwest ji bo mafê xwe yî netewî. Wek min got di mêvanên min ê ezîz henin ez ê ana yeko yeko ji we wa pêşkêş bikim ji we re. Yek ji wa mamoste Sidîq Şernexî ye eger amade be ez hez dikim silavekê lê bikim. Spas. Gelek spas. Xêr mamoste Sidîq, mamoste Sidîq siyasetmedar û her wekî dijî rewşenbîr nivîskarekî me yê hêja ye di Yekîtiya me ya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Mêvanê min yê duwemîn mamoste Silêman Gero ye. Em hez dikin silavekî li wî jî bikin. Bi xêr hatî mamoste Silêman. Ew jî siyasetmedar e û rojnamevan e û di karê ragihandinê de gelekî kar kiriye. Mamoste Abdulbaqî êvara te baş wê heme temaşevanê hêjiya û spasiya we dikim, spasiya Rewşen TV dikim bi taybet bi rêz bi rê Ezîz kek Înayet Dîko dikim ev derfeta da me spasî Ewa giyan dikim ser bêkarê we û silaveke rêz û taybet ji mamostê me re Sedîq Şêrnexî re. Spas sabe. Bele spas ji bo her duka em hêvîdar in îşev em hersî bi hev re em tiştekî baş bigihînin temaşevanên hêja em tiştekî dengê xwe wek rewşenbîran em bigihînin gelê xwe gelo çendî bala me li ser wa mijûl e çendî em ê karibin bi helwesta xwe bi pênûsa xwe em ê alîkar bin ji ware. Erê em îro em li welat ji dervê welat xwedî dibin em hersê jî lê belê hemê me û hizrê me hemî li ser xelkê me yî hundirê welat in. Mamosta Sedîq ez ê ji cem te dest pê bikim eger tu amedî yî. Îro ro rewşek gelekî aloz miletê me xwerî dibe di warê birçîbûnê û bihabûna şitûmekan yanî tiştên rojane yê ku bikar tînin çi xwarin be çi vexwarin be çi cilûberg bin kiştûkal bin yanî gelek gazin tê kirin yanî dibêjin birçîbûn û belengazbûn li hundirê welat giyayê demekê giya radeyekê bi rastî nayê tehemûlkirin. Xwendina te ji vê meselê re çi ye? Çima ew qas lawaz lawazbûn di jiyana mirova çêbûye? Fermo. Belê gelek spas ji te re û ji Rewşen TV re û ji Yekîtiya Nivîskara re Yekîtiya Giştî ya Nivîskara ya ku ev va bizavên ha amade dike û ez silavê min jî ji kek Înayet Dîko ê ku pişt ekranê ye û vî tiştî amade dike û kek Silêman jî Ew hevalekî ezîz e û baş xwe teebandiye di va tiştê ha de, ser va tişta sekiniye. Bawer ke yanî mesela birçîbûnê niha îro roj mijarekî pir zehmet e li ser miletê me. Yanî ya gelek hûn hemû zanin em nasekinim gelek ser birçîbûn û awê birçîbûnê û zehmetiyê mesela nan û av xaseten niha nan û av her du tiştê jiyanê ê re sereke ne. Îro zehmetî heta gihaye wa berî ku ku mesen em mintîqeke Cezîra me û Kurdistana Sûrî ciheke ku şînayiyê zebze û şînayiyê diçînê heta di wê de jî zehmetî tê de heye yanî. Lê em ê bêhtir bisekinin li ser çareserkirina wê kek Elbaqî. Çareserkirina wê bi gumana me yanî cihêbûna me Wek ev kesê ku xwediyê vê xetê û cihêbûna me û îdara zatî jî ji vê tê yanî. Rubama dibe ku ku em jî niha îro şûna wa ba me jî ev asê teng dîtiba. Lê niha tiştek heye yanî niha divê îro roj wextê heta niha gelmê xelkê heta niha heqê gelmê xelkê şîrove nekirine çi bidina wa ça bikin. Ya dîtir niha ev dewlet wê vî genim dikirin û vî genimê bidine dewletê û dewlet wê bi dolara bifiroşê. Îro roj em mintîqek hidûdî ne, dolar ji Tirkî jî tên, dolar ji Iraqê jî tên û tîcareta derveyî û navxweyî jî hê yanî yanî aktîf e. Ji ber vê yekê niha meselen çima wê meaşê xelkê me bi rast e zêde kirine vê îdara zatî meaşê xelkê xwe zêde kiriye bêhtir ji meaşê hikûmetê ev tiştekî baş e balkêş e. Lê îro roj ma ev emla hat kevê û em pêşiya meşrûekî ne pêşiya em bêjin metirsiya ku qanûn Qeyser in wê ka çi çêbê em çima îro bi niha îro roj mentiqa Efrînê perê Tirkî bi kar tînin em çima dolar bi kar nayînin em jî dikarin vê mentiqa xwe de bi dolar kar bînin wê kî ji me re bêje çi çi muşkile çi bê û wextê te bi dolar kar anî te tiştê xwe Bahayê tişta te hedidand û te dilê xelkê rehet kir, te weke gotî vê emla heye ku dadkevê û tesîr miletê me dibê tu xwe ji vê emla ha xelas kî yek. Ya dîtir jî niha em mentiqa haya genim in lo yek wela ji nihan birçî bê û di mentiqa genim de weke gotî di nav behrekê de û tetiyê tetiyê bibê ev tiştek zehmet e lo. Yanî ez ê ez ê ard ez ez kurê Cezîrê me û tu jî kurê Cezîrê û em hemû nas dikin çiqas aşên Cezîrê hene aş. Ez ê ard çêkim, genim bidim va aşa û ard çêkin xeyo weke gotî heger min nekarî ez ji we re nan peyde bikim ez ê xeyo ji we re ard û av heye û ji xwe re mal mala xwe li ser sêra xwe li Pizanûrê çêkin û axir mişkila nan hel dibê ne tiştekî zehmet e ne tiştekî zor e. A mesela avê yanî qenaeta min de îro roj mentiqa Qamişlo yanî av heye û çend bîrên ortwazî dora mentiqê dora Qamişlo kolan e yanî têrbûnek jê heye. Lê îro ew ev sîtêrê 400 sîtêr 500 sîtêr mazotê dibine didine qatir jî û didine nizanim kê û çik dima xwe. Çend sîtêr zêde tune vale bin ji bona herin avê bibîn bigihîn ji hesiçara û hêviya elokê nemînin û hêviya medexa elokê. Ya dîtir jî na meselen a kehrebê. Kehrebe Rimêlan Rimêlan kehreba ji ji Qamişlo ji ji ber hidûdê Iraqê û Tirkiyê heta bi Hesica heta dewrî Reqa kehrebe dida ji kehreba Rimêlan. Kehreba Rimêlan medexa gazî heye ew medexa gazî hê ew gaz heye hê ew çî ket wê wê ewa mekînê wa bi dolarê wa hene wê mekînê wa bîkirin ecîzê wa teslîh bikin û kesê Karin ji Kurda jî muhendisê Kurd hene baş bimeşînenî wê gazê wê gazê biherikînin wê kehrebê jî bidine mentiqê çima bîn hêviya kehreba hikûmetê û ser wilo de jî yanî eger cemaet xelkên me yên serê kaniyê û bi destê hikûmeta Tirkî avê ser wa qut dikin ew jî dikarin kehrebê ser wa qut dikin hûn ê kehrebê bidin me bidin miletê me em ê avê bidin we. Yanî dikarin ser va tiştên ha bileyzin. Lê çima bi rastî hel nakin ez ez dimînim ecêmayî. Gelo kî feyda kê heye ji birçîkirina xelkê û çêkirina mişkila xelk hemû jî êdî az bûne û ew jî dizanin gelo tiştek heye. Xelkê mijûl dikin vat nanê wa û ava wa û xwarina wa ji bo tiştekî nefikirin ya na jî bi rastî jî nikarin hel bikin. Qenaeta me îro madem ki ew û meclisê têkilîk heye bila ji vê nuqteyê dest pê kin, nuqta çawa vê mesela birçîbûnê çareser bikin. Mamosta Sedîq em ê bên ser vê xalê. Me dihez dikim tiştekî bînim bala te yanî di heştê de heta di notî de gelek cara li Şamê dimam min xwendina xwe li wir kir. Kehrebe li wir qut dibû li mentiqa me Cezîre ebeden qut nedibû. Yani ev tekîd gotina te انه اكتفاء ذاتي الجمع المنطقي hebû. Wekî dê mesela genim yani ez mühendis ziraî me endezyarê çandiniyê me. Intaca genim we gote got salane 1 milyon 1 milyon ton 1 milyon ton genim dihat mantiqa herêma me ya Cezîrê. Yani ev wek gote got têra welatiyê ne be Sûriye tevî dikir. Sûriye yani têra Sûriye sê cara dikir. Sê qat dikir. Du musima dihêlişt bin erdê du musima dihêlişt ihtiyat wextê Beşar Hafız Esed de belê. Tamam tamam. Tiştek îro xortekî li ser Facebookê nivîsandibû rastî bala min kişand. Got Emrîkaner karin rojê Kamyone kamyonê sîlaha derbaskî derbaskin mentiqa Herêma Kurdistana Rojava. Lê belê dema ku tê ser mesela xwarinê an jî alîkariyê mirovatî musaedat insaniyê dibêne bela Rûsya biryarê bide bela Netewên Yekbûyî Umum Mutehîdê biryarê bide. Yani ev çi nakokiya di navbera wê siyaseta Amerîkana ye. Kare sîlah derbas kin nikare xwarin û vexwarinê ji vî miletê vê herêmê de derbas kin. Yani ev jî nabe sedemek ji bo sedemê birçîbûna rojanan. Belê ger sual ji min re bê te baş te jî alîkara bersivdana vê pirsê kir yanî qenaeta min de Amerîkan xwe jî îro ew dixwazin bi emla dolar bişuxulin. Ew dixwazin iqtîsadê mentiqê bibe iqtîsadek azad û muteherr ji wa re ji berjewendiyê wa re baş e. Te nas kir. Dikarin jî îro roj evê ha bitrolê ne difiroşin ez ê bitrolê bifiroşim bi dolar. Yanî qenaeta min de îro roj heger Amerîkan ne ji yanî Amerîkana berî niha gotiye gotiye em vê qanûna Qeyser de em dixwazin herêma Kurdistanê ya Sûrî em wê herêmê piçkî cihê bikin bidine alîkî ji ji tebîatê qanûna Qeyser. Ê baş e ez divê alîkar bikim ne îro roj zanê niha menatiqê zîra îro roj merakizê zîraî li Hisiça û di sê merkeza teslîmê hikûmetê kirine. Tê çima teslîmê hikûmetê bikî? Ev merakizê zîraî qeweta te ye. Yanî Hafız Esed digot, got men yemliku rexîf yemlikul musteqbel. Yanî heçê nan destê wî de heye, rojên paşeroj destê wî de heye. Ez ê çima meseleyê paş re heye mamoste. Ew jî di bala me de yanî ew firsemê bi hûrbûnî li ser vê meselê bisekin. Çima ev siyasetê roj çêdibe. Spas bo bersiva te ez ê herim cem kek Silêman ji kerema te re ez ê carek dijî li te vegerim. Kek Silêman tu amade yî Kek Silêman? Amade me mamoste fermo. Kek Silêman gotinek te heye te dibêje avakirina nişteçiyan an muwatinan berî avakirina dewletayê welatayê. Îro ro neşteciyên me, muwatinên me an jî welatiyên me di rengekî gelekî zehmet, dijwar derbas dibin. Gelo ew yanî neşteciyên me nehatin avakirin an jî sûncê desthilatiyê li wir e ku di vê rewşa xerab de xwedî dibin? Çi nerîna te di vê gotinê de ye? Tamam mamoste ez pêşî de dixwazim di tişt di gotina biçûk bibêjim. Yek jê lêborîna xwe ji miletê me bixwazim ême gotina me mumkin êmin bi taybet belkî zor kelîmatê erebî tê de hebin, tiştê erebî tê de hebin lêborînê selefen dixwazim. Yanî kurdiya min ne mezbût e min bi aşkera dibêjim. Ew sûcê min ve sûcê zeman e em tev mesûl in. Xala didiyan ez kê gotinekî bi şefaf bibêjim miletê me re ê min ke şexs tevî wan yanî pir kesan ji me xelat fehm dikin ku wextê ez rexne dikim rexnê meselen tu mewqifê kurdî hebe ê min tumuhê min e şexsî tune mumkin berî du salan berê tumuhekî me hebû hêviyeke me hebû ku ez serokê alemê bûme ne bi serokê Sûriyê tenê bûme bes lê lê piştî nexweşiya seretanê min re çêbû du salan berê û vir da ve Niha Sûrî tev da 35 milyon ew 30 milyon Sûrî werê bê were bi serokê Sûrî ve bi serokê şarewaniyeke gundekî ve ez nikarim yani yan nikam ser kursî rûnim nikam ew bikim rewşê sihî yani Ferîzerî ke her her pirsa Bêguman bes gotinê min bi rastî ez bêjim em di roja xwe dawî de dixwazin daimen dokî me pêşî de heta niha jî dixwazin heta dawî em xizmeta miletê xwe bikin. Yani rexne ku bira zanibin û rexne çima em narin mesela Sudan, Amerîka wan rexne nakin, Rûsya nakin çima em rexne li xwe dikin rexne ku me ji dilekî hezkirinî hatiye. Em rexnê dikin yani ez rexnê te dikim mamoste Abdulbaqî li ez te hez dikim. Rexnê li Peyalê dikim bîhimnî Kurd e, birayê me Kurd e. Çi ine em ev rexmî eno wana dibêjin em ne Kurd in, partiyê wan navê xwe partiyeke Sûrî ye lê bes Silêman ji kerema te re wilo bi pirsa pirsa me bersiva me bid zanim bê guman her yek Mamoste pêşî de bira em zanibin ku ez nikarim bim ez ê birçî bim. Ez ê bi tirs bim. Ciyaneke xweş, ciyan yanî parastina kerameta kerama kerameta min e mirovî nekê, kerameta însanî nekê ez nikarim bi azadiya welat bifikirim. Bi çi rengî mamoste yanî em bira pêşî de zanibin nuqta kê ye em bû teqrîben ji çal dêran de salê 1514 de welatê me du beşan bû mabên Osmaniyan û Sefewiyîn bû yanî piştî wê sayî ku hat yanî terakum zulm erebî dibêjin طبعا li Rojhilata Navîn bi am bi taybet nav Kurdan zulmê Kurdan mudaaf ev tişta hîşt ku yani em xwe miletê şerq ameten û Kurd taybet xwe zeîf bibînin beramberê êdin yani mesela niha nimûnekî bînim ez xwe دائما رغم انه ظلم mezin min bî ez bi siyasetmedarekî erebê Sûrî re dikevime nîqaşê. Dibê entum înfîsaliyîn. Teyb ez dikê daîma ez mutehim im çavê wî de. Ez ê rabim dîfaa xwe bikim. Ez na ez ne înfîsalî me û ez wetanî me û nizan çi. Çima ez nabêjim erê na welatê min bindest e û ez dixwazim înfîsal. Tuz bî wehdet Sûriye, tuz bî wehdet el Iraq, tuz bî wehdet Tirkiye. Süleyman zanim xem nake pirsa me pirsa min ser muwatinê me yê Tamam ke. Sebeba min têma pirsa te ye. Pirsa te fa tişta avakirina hewalatî. Em çawa welatî me ava bikin. Ewel şî yani va tiştê me got yani zulmê mudaafek bi ser welatî me çêbûne dafek çêkir. Yani daf bi Kurdî nizam yani çêkir. Ew dafa hîç ku tirsek me re çêbê. Şuur bi neqs bi erebî dibêjin emam el axir. Em xwe pêş ereban dibînin şuur bi neqs em bira weqeî bin yani. Sedî nodê siyasetmedarê me, sedî nodê miletî me û roşenbîrê me û ew me xwe ereban dibînin. Erebî jî sedî بالمقابل ew jî xwe beramberî Ewropiyan ew xwe kêm dibînin. Nexwe şuur bi neqs wan re jî heye. Bes yani em bira rabin ew yekem tişt rabin hewalatî xwe ava bikin. Ku ez niha jiyaneke min xweş nebê metirsiyake min ser siba na mesela ez bimirim siba zarokê min çi meselê wan bê xanî wan tine wan tine ez nikarim welat ava bikim. Lazim e yek pêwîst e ku yekem tişt siyasetmedarê me partî me dezgehê me siyasî roşenbîrî civakî yani îctîmaî giş bi kerameta însan bifikirin, kerameta mirov bifikirin, kerameta wî bicih bicih. Ez zanim berî mesela berî 2011 tiştekî nav tiştekî baş di nav hinek partî me be hebû, di sê partiyan de hebû ku yekî wan dikete zindiyanê diçûn aîleyê wan bi xwedî dikirin. Belê, belê. Baş bû. Ez dixwazim va ruha mezin bibe niha mesela Kurd ne di wê qonaxê de, Kurd ketine qonaxeke pêş yanî Tisava me çêbû, îdara me çêbû. Hate ser fesad jî mamosta Sedîq pirs kir. Yani ez nakarim bêjim bersifa bi kurtî cidden yani ino çima va giraniyê va tişta çêbî لأنه بالأصل يعني فسادك عام ده أنظمة الشرق الأوسط عامة روجراتي ففساد ناف إدارة وش چما فساد لأنه يكريزي إننا أو إدارة بإدارة أمر واقع يعني بكو هوارين عام چما كيفاش بيه حوار الكردي الكردي ده لا أنا بكي سليمان سليمان em ê ser Süleyman ez pirsekê dişte إدارة كو يك يك آلي به دائما دكي فاسد تشتكي يك آلي دكي حق سليمان kerema te re gendelî hemî dera heyî fesad li hemî dera heyî bes ez dixwazim tiştekî bînim bîra te mesela neşteçî muwatin û desthilatî hikûmet yani her du taraf mafê wa heye û erkê wa heye. Dema ku muwatin ya yê neşteçî an welatî karê xwe ka baş neke wê neş heqê wî mafê xwe jî bistîne yani erkê xwe pêk neyne mafê xwe jî nastîne û her wekî dî jî desthilat hikûmet yani dema ku bi erkê xwe re nebe ew jî muwatin heqê wî nadeyê. Yani ev muadile heye. Pirsa min ew e gelo kesê me yê siyasetmedar û rewşenbîr bi erkê xwe re nebûn da ku vî însanê ha ava bikin ji bo ku di pêşerojê karibin welatekî ava bikin. بالتأكيد gotina te pirseke zor giring e mamoste bi rastî bi erkê xwe 10% re nebûn yani 20% re nebûn çima re nebûn mamoste Yani yê muwatin re nebû an yê desthilat re nebû yani yê neştetî pê re nebû an طبعا ê desthilatdar û heta roşenbîrê me jî sebeb çi ye sebeb pêştî de me got terakum zulm المتوارث ê ku em tê de Kurd tê de çêbûne vana hîşt ku ruhekî irtîzaq ruhekî kolayetî ew heta bigê merhalê emaretê mesela ji dijmin re va çêbû di nav niha mesela dibînin çima Sûrî barê xwe pê de sedî niha va ceyş hurrê Sûrî mesela ew ceyş wetanî Sûrî çima bûne murtezeqê Erdogan û niha Sûrî bûne murtezeq yani لأنه نظامekî fasid hebû fesad siyasî hebû fesad ثقافي hebû yani fesad ku çê dibe طبعا fesad kî dest pê dike cî desthilatdar taybet yani û bi erebî jî dibên شعراء البلاد مثقفي البلاد فهنا كان ايه ما يسمونه بالمثقفين شبكة اجوار ليدن اوانا جي مخابن يعني جي مخابرية و يعني. Firavun dibê men go men ferane go me leqêt heda bîrdanî. Ev netîce bixa sal bindestî û koletî em gihîştina tabaqakî museqefînê murteziq jî çêbûn. Ez museqef bi şekil am roşenbîr yani roşenbîrê ragihandkar em nivîskar hunermend vanekî ê fasid tabaqeke fasid çêbû ew fesada ev tabaqa jî gihîşte lilesef siyadê heta di munezematan de di îdaratan de serketin yanî. Bes taban serketineke katî ye. Ez wasiqim wextê ku ku cibcil yanî yasa dewleteke qanûn ew deselateke yasayî silteke qanûnî çêbê ekîd wê vana bikevine xwarê ye bişkêne. Spas kak Silêman. Ez ê herim cem mamoste Sedîq ka bê ew çi ji me re bêje. Mamoste Sedîq wek got em me dît ew rêkeftina di navbera ENKS û PYD'ê de kêfa miletê me teva ji vê rêkeftinê re hat. Lê belê vê dema dawî hedanek ketî di navbera herduka gelo çima yanî xwendina te jêr çima ev hedan çêbû yanî ji ber ku Amerîka hema mumesilê wan hunerê wa ji welat çû ji Rojavayê Kurdistanê çû yek yanî Kurd Kurd nikare bi hevdûr danişe rûnê karibe bi hevdûr guftugoyê bike ji xwe re xalo xalo tiştê xwe bibin serî yanî mesela vê hedana ha ya bêdengiya ha tu vedigerînî çi kerem bin. Zanê ew îro ez ez ştexilîm bi hinekî re ji va kesê ku guftugo dikin yanî ev komîta heda yan kesê partiyên di hevbeşin vê guftugoyê de. Me ev pirsa te ji wa kir û em jî te dît miletê me bendî wî ye yanî tiştek gaziyek kirin û gavek avêtin divê xelkê me dixwazin ev gav hew bisekine yanî divê herê û ser bikevê. Wana wiha got, got ê me kar got ev guftugo nesekinîne lê hazirbûn ji ji qonaxa nû de çêdibê. Yanî ne mana xwe ne bêhêvî bûne yan sekinandine yan gihane rêkê girtî. Na. Guftugo hene û amadebûn heye û diyar e jî gelek tiştên mezin pêşiya we hene divê hel bikin berî ku întîqal bibin merhela ewil. Ew tiştên mezin jî niha meselen îro dikevin rojevê de ew mesela niha xelkê go go General Ebdê gotiye meselen wê Sebrî Ok ji mentiqê derxê. Got wê mesela pêşmerge munaqeşe dikin. Tiştin hene belkî ser îlamê eşkerebûnê çênabê bê gotin wen wextê tişt derket êdî dibê welîsê şeytan nema êdî vedigerê yanî. Ez pêre me eno ev tiştê xwe nebêjin û dernexin heta bigihê qonaxekî lê ji bona mizgînîkî yanî tişt qut nebûne, têkilî qut nebûne, tevkarî hê heye lê îlana wê yan jî heta bikin te hew dî carekî de jî wê beyanek dî wê derxin ew beyana weke ku va herdu nûnera xwe xwend yê Aldar Xelîl û Mihemed Smaîl xwendin te hew dît sibe gihane wê tiştek gotin yanî ev yek ya dîtir jî Alman Amerîka dev ji wa bernedane yanî rast e îro tehwîl nebûye ji raî yanî raî ew kesê ku bi kurdî em bêjin xweşivanê wê yanî ew bergumanê wê ne qulbê nebûye garantor nebûye damê jê re yanî lê hî tê de heye yanî yek ya dîtir jî ez dibêjim ev mewdûya he dîsa jî girêdaye bi tiştên dolî be yanî niha ev leyîstikê ha yanî çêdibin leyîstikên îro Tirkî dikin li Qendîlê û li cem me li Rojhilatî Şemalî Sûrî û li Lîbya û li va tiştê ha dikê qenaeta min de tiştek mezin tê tê çespandin ji me Kurda re yanî ew tişta ha eno dijminê me yê esasî yê yê sere yê yekane û yê sereke Ew dijminê me îro roj dijminê xwe çêdike û ê me Kurda me em ser neketine heta heta el û ehmeqiya dijminê me çêdibê ew ehmeqiya dijminê me çêdibê em hingî feyde dikin lê di wê hingê de rast e ne em tişta tînin ne em dewleta tînin ne em wed'ê xwe ser û divê ji me bê xwe lê em ne gihane wê estê ku em bînin. Lê ehmeqiya dijminê me weke ku Sedam Hisên de çêbû, di wextê Sedam Hisên de çêbû, wextê ku meselen wextekî di Îranê de yani ehmeqiya dijminê me dihêlê em ser bikevin. Lê wê hingê wextê dijminê me dikevê şaşiyê de û dikevê şaşiyên kuştewarê qatil. Hingê em hebin wê xelk bazara me re bikin wê bêjin ev heq e. Yane îro roj ez jî dibînim tu jî dibînî ino tiştek tê behskirin neqebêna Rûsa û Emêrkana de tiştek ser heqê Kurdî û ser mantîqa Kurdî tê behskirin. Yanî eger tu guh bidî wê beyanê de beyana ku va herdu rêzdara gotîn wextê guftûgoyê xwe xilas kirin piçkî fireh bû behsa manatiqa kiribûn û behsa xwecihiya dera kiribûn lê beyana sefaretê ya sefara Amerîkî ne wiha bû umûmiyet iştexilî bû diplomasiya işte yanî cihêbûnek hebû tê de ê me jî qenaeta min de yanî ew tiştê ha divê her tiştê roj zelal nebin nekevin nav destê xelkê de û nekevin dijmin jî jê wê feyde bike yek dijmin dorme tejîne yek a dîtir jî xelkê me jî wê hinek jê razî bin hinek nerazî wê tesîr bikin li ser va mufawatata ser wa dera. Nayê wê manê em gotina xwe nebêjin em serbest in û nayê wê manê em niha meselen yek ji wa gotinê me ê me Yekîtiya Giştî hat bi meclisê re rûnişt û gotina xwe meclisê guh dayê de û rolek jî meclisê dayê dêmek tiştin ser erdê dibin bê ku em bêjin ew tiştin ser erdê dibin me me wek meclis tê bîra me di va hêwana me gotibû divê guh bidin va ew 80 ew hingê 20 40 bi 40 û ew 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 80 ha meselen ji wî 80 20 ha me hineka ji me got got ereb bin û siryan za hineka ji me got na ew şanên ne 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 neşixulî di nav miletê me de şanên ku nexistine nav kar de aktîv nekirine weke yekîtiya nivîskara weke însanê musteqil weke rewşenbîra weke evên ha îro ew jî guh didin wa ew jî guh didin nerînê wa heta niha ya tişta baş ew e tiştek selbî yan eksî ev tiştê gihaştinê de nebûne. Rast e, mesela rexne dikin ser va mesela birina keçka rexne dikin ser mesela asê tengê zehmetiyê çêbûn ya birçîbûnê yê yanî nezanîbûna çawa xwe vê qonaxê xelas bikin rexne hene û ew jî rexne qebûl dikin tişta baş e ew jî rexne qebûl dikin lê hinek çûbûn cem General Mazlûm û ser vê girtî ser vagê zaroka birbûn gotibû wela ê me em ser sekinîne û em jî qebûl nakin û divê eva hel bibê. Dêmek negotine wela heqê me ye û em em ê va na wela em wa dielimînin riyada em wa dielimînin mosîqa na gotine ev tiştek heq e û em li ser dirûnin em ê weke got mesela Amûdê çêkirin ber pê bihatin weke got niha îro em dixwazin mesela Efrînê ya muhim kuştara Efrînê jî ser bisekinin ev carek du cara êdî pê ve tên yanî ê me ez dibêjim wextê madem gavekî ve hatin di dua pê ve hatin û em jî ser serê meselê bin daxwaz bikin wê pê berin bêguman yanî hevalên me yekîtiya nivîskara yekîtiya giştî wextê hatine hevalê meclisê dîtine gotinê xwe ev ê ez û te dibêjin em daxwaz dikin ji wa re gihandine bi şeklekî nehênî bi şeklekî zelal gihandine wa ev jî guhê wextê guhê xwe didin me ev tiştekî baş e Em hemû jî divê vê bikin lê em bihêvî nebin. Em zanê sê tişt hene di ey ey qonax de di ey bazarekî de. Merhela berî wê berî bazar çêbê tiştek rex zerfek heye. Merhela bazar dibin îtîfaqat dibin zerfek e. Merhela piştî wê zerfek e. Ê me ez dibêjim qonaxa ewil me xelas kiriye. Me baş xelas kiriye bi alîkara eqlîm û bi alîkara Amerîkan û Fransiya bilesas bi Ewropiya ev qonaxa ewil me xelas kir. Em ketine qonaxa di dua ya guftugoyê de. Guftugo heger xelas bimîne qonaxa sisiya a go em emeliyên ka bikevin çi dikin. Niha mesela di pirsê mezin serê me hema de heye. Mesela pêşmerge û mesela em bêjin yanî vekirina têkiliyê nava PKK de. Ev tiştê he nesekinîne. Ev dibin derekî de astekî de dibin û baş jî pêş de diçin. Mamosta Sadiq vêya pirsa ez ê paş re ji we bikim ji kerema te re. Spas gelekî. Ez ê herim cem mamosta Silêman. Mamosta Silêman yanî ew rêkeftin dema ku di navbera NKS û PYD çêbû yanî millet gelekî dilxweş bû Got pêşerojê de nema yek teref ji va her du terefa kare ti tevgerekê tiştekî xerab an bi qencî xerabî wê ji bo milet bike ille her du bi hev re bin. Yani piştî vê rekeftinê yekser cemaeta PYD ew muttehemin ji ber xelk hemî dibêjin bev zarokê biçûk revandinin ji bo wa bicenidînin wa têxin warê leşkeriyê dil cem xwe an cem YPK be an cem YPJ be. Yani çima ev hereket ji aliyê wa ve çêbû, çima ev zarok hatin revandin? Xwendina te ji vê çi yanî ino siyaseta PYD bi vî rengî wê berdewam bibe li gel ku ev rêkeftin navbera we û ENKS çêbû an jî ne gelekî muqtenehin yan ne bawerin gelekî bi vê mesela rêkeftinê. Tu çawa dixwînî vê mesela revandina zarokên biçûk? Mamoste Delal ez dixwazim çekî bi rengekî zelal ji miletê me re xuya bikim. Em niha nêrîneke PYD heye bi taybet birêz Mezlûm Ebdî dixwazî xwe cudabûnê ji PKK bike. Yani hetanî hinek siyasetmedarê wan hinek kesê wan gotî inu vay ku va zarokane xetif kirine ê PKK ne ne ê PYD ne. Yani eleqa qesedê wan jê tune. Taban ême ez xwe heta niha dibînim PYD beşekî ji PKK ye yanî. Van nêrîneke cida ye bes evana dixwazin ev tiştekî pîroz e ez xwe dibînim pîroz e ku em ji PKK cida bibin ev tiştekî pîroz e. Ez dixwazim ser nuqta ke giring te got ino ew rêkeftina ku çêbî ew hîwarê kurdî kurdî na çêbî bi rastînî erd û ezman reqisî şa bû kêfxweş bû. Lê bes ev kêfxweşiya wê heta kêrê berdewam bê ji me re. Milet li hêvî ye ku bi rastînî bibê bengehek ji îdareke silteke ne ji siltet emir waqe derkevin ji siltet şeab kevin yanî siltet şeab yanî hemû kesê tê de beşdar bin ne bes terefê ene kesê û peyadê ew tevdemê ji têkevin ne ne hizbî bê yanî eno ke herf yanî bi erebî dibêjin rejil munasib fîl mekan munasib her yek şûnê xwe tê de bîne îdara ku çêbibê. Belê. Ew ew îdara ku çêbê ez hêvî me wê ew ya kanebê yanî wê kanebê va tiştê xerabe ku çê dibin xetfê zarokan yanî revandinê zarokan ew girtî hane ku heta niha diyar nîne mesîrê wa girtiya wê diyar bibine wê kesê girtî wê wer neberdane yanî ev tiştana wê gîşt ne lazim e nemînin yanî ne ku bimînin ti fayda vê rêkeftinê tune ye. Em li hêvî ne yanî bi rastînî her du teref bi rastînî bi cedî bişorin û bi taybet jî di bin rîaya Emrîkî û ji ê Emrîkî girintir jî ê me ez daîmen dibêjim di bin rîayeta şexsî Kek Mesûd de. Ez xwe dibînim şexsî Kek Mesûd yanî bi xwe min çend govan gotî şexsî wî pêxemberê netewiya Kurd e. Yanî nebiyil qewmiyel Kurdî ye. Taban ez vê Bi rastî ku ew ya ne ser muwafiq bê ne muşrif bê wê jî nacih nebe. Yani ez hêvî me ku bi rastî ew jî ser vê rêkeftinê îmza xwe ser hebê. Süleyman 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 da pêşkar me te derbarî revandina zaroka di me'lûme henin ez ji te bêjim. Paşre ez hez dikim nerîna te tê bisînim. Yek jê munezemak em bêjin saziyek ya mafê mirovan têkilî bi Apoçar kiribû an jî bi PYD'ê kiribû, gotibû ev zarok cema girtînin, heger hûn elan nekin an tesrîhekê nedin, neragihînin eno ev kes bira li cem we yan ne li cem we ye, yanî wê çaxê em ê raportê xwe bişînin bo mafê mirovan. Ev mesele çêbûye. A di duwa îro min xwend ku Fesla Yûsif ya yeka serekeyê di ENKS'ê de gotî me melefê va zarokên revandî gihandin Emrîka û gihandin Mezlûm Ebdî. Yanî xwendina te ji va her du nûçeya çi ye yanî gelo wê tecawubê bikin PYD û va zaroka vegerînin ji bo dayik û bavê we û ev mesela hanêke wê bê girtin an jî wê ev mesele hîn berdewam bibe. Ez bi xwe dibînim yanî pêwîst e lazim e ku vegerînin. Taban ez bi xwe qenaekî min ê şexsî heye va PKK kirî. PKK niha dixwazî heta dextekê li PYD bike ku va guftogoyê ku Kurdî Kurdî de negê sêre. PKK bi rastînî yanî hinek tê de hene yanî ne ez dibêjim PKK kamil hinek ajinda di nav wan de hene bi xwe şexsiyat filan û filan hinek taraf ji PKK dixwazin bi rastînî va yek rêze çênabê ez bi rengekî zelal ji miletê me re dibêjim yanî belkî hinek jî niha xeberan jî me re dibêjin lê bes va waqeeke yanî zor kesê qiyada PKK naxwaze va rêkeftina çêbê PYD tiştekî baş bi taybet rêzdar Mezlûm Ebdî rolekî xwe yê giring heye ku dixwazî yanî siyasetekî Rojavayê Kurdistan serbixwe çêbê. Ev tiştekî gelek giring e. Ku kanebê wê wê tiştekî dîrokî ji Kurdê me Rojava re çêbê ye. Ez dibînim yanî Mezlûm Ebdî muhaweleyê cedî dikî yanî hesabî peywendî min bi hinek kes ji terefê wan de bibûre kereve jiyan. Hawarê êm walî de warê. Fe İnşallah. Li vir ê reîsê xwe divê. Em ê dûr te Silêman. Em ê dûr te vegerin baş e. Fermû fermû. Mamoste Sedîq heger tu li gel min be ez ê pirsa xwe ji te bikim. Mamoste Sedîq Belê. Dîsa merheba ji te re. Te behsa te behsa sewameyê genim kir yanî sîloyê genim yê li Hesî Çayê çawa îdara zatî an jî em bêjin bi rêvebiriya serbixwe Teslîm kirin niha vê demê. Çawa teslîmî rejîmê kiriye. Tiştek heye li bin tawlê dimeşe ez bawerim di vê demê de û heta Rûsya rolek Rûsya heye hez dike ku Kurd yekser peymanekê bi rejîmê re deynin û di dev ji vê mesela guftugoyê berdin an jî rola Amerîkan qels bikin, lawaz bikin. Yani tiştek heye îdara zatî bi serê xwe tenê dike bê ku bi şirîkê xwe re bi enekesê re bêje wela va ev tişt çê bûye. Yani ev mesela weke te got tiştê herî giring cem mirovê Kurd gerek kêmanî qûtê xwe bi zadê xwe bifikire çawa miletê xwe têr bike. Tu çawa sîlo ya genim tu destpê yani tu dispêr rejîmeke zalim û dijî miletê te yanî. Ev fêm nekir ev siyaset wê çima çê dibe yanî û çawa çê dibe. Kerem bik nerîna xwe. Belê bi rastî jî ew cihê daxê ye ew cihê ne ne nefêmkirinê ye jî nefêmkirina me ye. Ino di vî wextî de ti ev rêxistinek zeîf dibe, lawaz dibe, qels dibe. Ti divê ti mekasiba jê bistînê, ti tişta jê bistînê, ti ne tişta bidiyê de yanî tu wê qewîn dikî yanî wextê ti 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 van mesela ti zanê lo Sîloya genim ya Hisiça çiqas ton genim distînê, ya Qamişlo çiqas distînê, ya Dirbêsiyê ya yanî ev sîloyê ha wextê yek bi yek tê teslîmê tê teslîmê wana dike ava he ti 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 çîkekî dike ti xisarekî yanî ti resmalekî ti qewetekî ji destê xwe derdixê didixê destê xesmê xwe de destê dijminê xwe de. Himberî wê de ka vê rêxistinê vê nîzamî çi ji te re pêşkêş kiriye? Yanî hatiye şînayî û xwarin û nan û û ard daye te. Berî niha wiha bû. Ard çê dikin ard yanî te genim dida wa ard didane te, te genim da wa petrol didan te, te genim dida wa em bêjin meaşê xelkê da. Lê niha ne hemberî vê tiştek nedane yanî miqabilî vê tiştek nedane. Yek ya dîtir te nuqtek muhim te got ino meselen îro tiştek çêdibê em ji hevdû fêm em fêm nakin. Ew tişta got dibê Ev tîfaqatê hay dibin, gelo Amerîka û Rûs bi hev re muttefiq in û bin guhê PYD de gotine hûn ê wilo bikin ji we re baş e? Him? Gelo PYD guh didê Rûsa tenê yanî guh nadê helîfê muhtemel, guh nadê Amerîkana? Ev jî dihê cihê pirsyariyê yanî. Gelo ev tiştê hay niha çêdibin û bûwe cihê tirs metirsiya me. Ev ê ha jî ne dikeve wê xana û revandina zaroka de û ne pêşkêşkirina avê û xwarinê û tiştê wiha de. Yanî gelo di nava PYD de, taban ez hêvî me em şaş bin, di nava PYD de hinek hene dixwazin darika bêxin tekerê meşandina Vê va danûstandin guftûgoyê de hinek hene wilo dikin yanî, yanî kek Silêman jî anî ziman ev mesela ha. Bi rastî jî em hêvî ne ev kesê weke gotî welatperwer di nava vê PYDê de û ev Mezlûm Ebdê û ê weke xwe ew bêhtir meselê serdestî wa bibê û ew bêhtir tiştekî ji va yanî wextê ku em dibêjin nîzamek fasid e li Şamê ye yan jî li Tirkiyê ye yan jî li Iraqê ye em ji wa jî îro bi îtîbar ew îqtîdarê de ne ser yanî serkêşiyê dikin em ji wa jî dixwazin fesada heyî hûn bisekinîn ne ji deriyê ino em dijminatiyê we dikin û yan jî deriyê em bixwazin hûn tune bin lê ev fesada ha wê rê vekê ji tiştin dî re yanî vê mesela hede. Yek ya dîtira ez dibêjim niha em baweriya xwe heqê PD he bawerî neyne bi Amerîkan e. Em jî bawerî bi Amerîkan nayên. Amerîkan heta niha dikarîbûn di sê tişta bikin nekirin. Mesela. Dikarîbû mentiqa hezr cewî çêkin ser Kurdistana Sûrî nekirin. Amerîka dikarîbû mesela me ya Kurdî bixin Umam Mutehîde pê cihê guftûgo minaqeşê nekirin. Amerîka dikarîbû va mesela petrolê hel bikin, bêjin vê petrola mentiqê hemûyê bidin me em ê bilmuqabil bidin we hel nekirin. Amerîka dikarîbû hedekî ji Tirkî re bikin nekirin. Ev jî bi rastî cihê metirsiyê ye. Gelo ev metirsiyê ha pkk ew PYD ji me bêhtir gihaye ino ev bêhêvî ne heta hemû hêkê xwe xistina ser kar û sade serkanî zande ev hemû jî pirsin ez jî va pirsa tevlî pirsê te dikim. Belê. Mamoste Sedîq nizam eger mamoste Silêman ne hazir be ez ê vê pirsê ji te jî bikim. Hazir im. Hazir bû. De baş e ez ê pirsa xwe ji mamoste Silêman bikim. Ez nabîsim deng deqekê. Mamoste ez. Pirsa min ji mamoste Silêman re ye. Mamoste Silêman te te got hin dibêjin taban hin dibêjin heta kek Mezlûm Ebdê jî zilamê PKK'ê ne zilamê PYD'ê wiha dibêjin. Ez ê pirsa xwe bi vî rengî ji te bikim. Yanî tu dibê wê PKK derfetê bide ku Kurdên Rojava wek PYD û wek ENKS'ê bigihên hev û karibin heqê mafê mirovê Kurdê Rojavayê Kurdistanê pêk bînin dûrî xwe. Yanî tu dibê ew mecal heye ku rojeke ji roja pkk destê xwe, kadirê xwe bikişîne ji nav Kurdên Rojava. Û bi taybetî yanî kek Sedîq navekanî ûk gotiye ana yanî zilamekî wayî yê kadirkî wayî PKK û wê wî derxin wê wî derxin ji hundirê herêmê an jî ji Qamişlo. Yanî rojek yanî tê bala te rojekê ku PKK xwe bikişîn destê xwe bikişîn ji nav PYD û bêjî kar hûn karê xwe bikin û em ê pîrozbahiya we bikin. Mamoste berî vê ez dixwazim tiştekî zelal bikim. Me got Mezlûm Ebdî dextek ji PKK ser Mezlûm Ebdî heye. Yani Mezlûm Ebdî dixwazî xizmetekê bike. PKK yani hesabî muaşiratê siyasî û peywendî me bi hinek siyasetmedarê ji nav wan de û ê ku ji wan bûne Mesûd dixwazî û Mezlûm Ebdî dixwazî tiştekî baş bike lê PKK Mixabin nizam yanî derfetê nade kê bi ew ê. Ez dibêjim ku bi rastî bi kurtî ku zextekî dewlî bi taybet Emerêkî û Kurdistanî cemawerî jî lê nebe û ne bes cemahîrî Kurdistanî yanî heta qiyadê siyasî bi taybet dextekî kek Mesûd li wan nebe dextekî Emerêkî bi taybet li wan nebe Ewana PKK xwe nakşînin. PKK yanî ew nêrîneke wan heye dibêjin madema va xaka Kurdistanê ye ji me re mafê me ye em dikê derê bin. û elme jî wan jî bi xwe niha li birayetiya gelan gêre yani tişê Kurdistanî berdane yani tenaqudat me ecîb û xerîb di nav manzumê PKK de heye. Ev ne mecara me ye em bikin lê ez kurtî dibînim ku dextekî Emerîkî dewlî Berzanî bi taybet lê nebê nakişê ji Sûrî. Wez li hêvî me ku bi rastî ev daxwa bibe û bi taybet jî û Mezlûm Ebdî jî yanî heta niha tiştê ku kirine tiştine gelek baş in. Em li hêvî ne berdewam bike û tiştê hîn baştir jî bike. Van nêrîna min e. Belê, spas gelekî. Ez ê herim cem Mamoste Sedîq. Mamoste Sedîq eger tu amade be. Wek got nizanim eşkalîk cemî xuliqî we zêr vegerim cem te kek kek Silêman kek Silêman îro ro eger em bêjin ENKS û PYD heye. ENKS hin partiyên ew partiyên mezin nav de henin û hin partiyên biçûk jî dora xwe civandine. Û bi eynî weqet PYD jî ji xwe re menzûmak çêkiriye gelek partî dayên dor xwe bi qenaeta min gelek partiyê biçûk in belkî yanî hecmê wa tune bin. Em ê karibin yanî wê rojekê ji roja tevgera Kurdî karibe va partiyên biçûk bînî ser hev an jî yanî bike yanî mesela pirbûna partiyan di tevgera Kurdî de lawazbûn e ne tundbûn e. Yani ضعف Belê yani tu bê yek çareka bi çi rengî çareserkirina vê meseleyê bike ev partiyên biçûk yê ku her yek her em bi ene kesê hinek dan dor xwe û peydê hinek dane dor xwe. Yani nikarin wa demê xwe bikin û xelas dibe yani. Çêtir gelek nav hebin. Yani em 4 milyon Kurd in, yani hejmara partiyan gelekî mezin bûye. Çawa dibînî vê meselê? Mamosta metirsiya mezin in û ew partî here mezin e ku nav sewan di nav tevdemê de ev nav enekesê de ew ê mezin parçe nebin biçûk nebin yanî ev metirsiya mezin e ne ê biçûk em jê xelas bin yanî ê mezin mixabin leno ê mezin bi xwe ku mezin bûne ser ser asna ne ne selîm yanî ne qanûnî çêbûne va yek nexweşiya gav dinî jî got min got nexweşiyeke mezin yanî di nav me de heye nexweşiya dahf ê ku deyîne ku tirs çêbibe ê ku deyîne şuur bi neqes çêbibe ê ku deyîne va va tiştana gihîştin ku ez ezî çêbibe di nav partiyan de nav qiyade partiyan de ehzaban yani ne ne ez partî partiyan de û yani ana wa ma ba'dî yetawafan bi erebî dibêjin yani piştî wê yani berjewendî şexsî qiyadî piştî wê berjewendî hizbî piştî wê berjewendî hewalatî ev nexweşeke mezin em dihêvîne ku va hîvarê çêbibe va îdara ku ne dike çêbibe bi pêşerojê de yani li yek rêje mala kurdî de ku çêbibe eno bi rastînî îdareke hevalatî bê şebî bê şeb kamil yani miletê de beşdar bê ku miletê de beşdar bê yani îdareke neyê ser esasekî yasayî qanûnî siyant qanûn hesebî qanûnê dewlî ku çawa îdarat çêdibin çawa dewlet çêdibin yani muqawemet dewlê yani bibînî çi rengî çêbûne bi ê berçavê xwe va partiyê me ku niha em dibînin mezin in bi xwe ez واحد ولا partiyekî di rojava de dibînin partî mezin in leno sedî nodî milet ne ji ne endamê partiyan yani leno dilê xwe ji karê wan ji parçebûnê wan ji roja dimê di roj naçûn partiyeke nû çêbû di roj naçûn partiya din ew partiya nû çêbî jê yeke di çêbû yani ev nexweşiye yani ew dibêjin em mumessilê şer'î li şe'b kurdî ew dibêje em mumessil kes ne mumessilê şe'bê kurdî ye mumessilê şe'bê kurdî heta niha hîn dore zarar nebî xuya nekirî yani exlebiye samîta hîn dengê xwe nehatî bi rastî ku derfetek çêbibe ew îdara ne çêbibe yani hilbijartineke ne çêbibe wê xuya bibe kî mumessilê şe'be yani hinek partî mesela hine PKK divê kê gotî Ocalan ew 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 hevalê me ye. PDKS ew ene kesê dibêje kî Berzanî hez dike xî em gî Berzanî. Ez bawer dikim Kurdekî ku ku rihî yanî were wahid bilmî yekî 100% zuretê Kurdayetî hebe ji Berzanî ile wê hez bike ye. Bes vaya ne şert e ku partî be ew ene kesê be. Va ne miqyasê zanî. Ez hêvîna bi rastînî ew silta ku dikê pêşerojê de çêve netîcê vê hîwarê zanî lazim e siltake hemû kesê de beşdar bê. Yani tu jî jî te jî hebe jî min jî hebe ne lema ez teba vê hizbên muhasasa yani çêbe. Ev kelmet muhasasa karîseye nimûne em li Iraqê dibîne muhasebe li Iraqê çawa çêbî. Yani ez asasa kare çêbibe û kare tewzî adil ji heme wek bêjin saziyan, partiyan, kesên serbixwe ji heme millet tê tevger bibe û baş be. Ez yarim cema nivîskaran. Lazim e ku beşdar nebin ha em bi xwe dibêjin yeketiya me nivîskaran bi rastî ez lazim xuya bikim birakekî kurdî ji kerema te. Yani rolekî va du salê dawî pêşî de taban rolekî me giring hebû wexta ku hîn rabîta bû lê niha piştî va du salê dawî yani rolekî xwe roşenbîrî zor giring çêbû heta siyasî gelek helwestê wê mewaqifê xwe gelek cî serbilindî ne mewaqifê xwe netewî ne ne hizbî ne ne teb'a vê hizbê ew vê hizbî ye teb'a rêzdariya mala Kurd e mala Kurd û Kurdistan yani teb'a Roşenbîrê Kurd jî bê pêşerojê kare çêke xebatê bike. Spas Kak Silêman. Kak Sedîq Mamosta Sedîq yani belkî tê bîra te helwesta rewşenbîrên Ereb yani gelek reaksyonek mezin kirin, retfelek gelekî mezin kirin dema ku Kurd Kurd giyan hev. Piştî wê jî yani hîn jî dijwarî keyê ji aliyê wa ve telîbek heye ji aliyê rewşenbîrên Ereb dijî Kurda. Gelo şofêniya wa ye an jî an jî hin dewlet wa dehfînin ecindê xelkênin yanî wekî dijî hinek meşarî'ên biçûk li yanî em bêjin herêma Cezîrê taybet çê dibin wilo yanî yek hin dibêjin dibe ev dijî yekîtiya nêzîkbûna Kurd Kurd e. Yanî berî du roja sê roja xortna daxisibû ino dewleta Cezîrê yek wê ava bike û Kurd û Ereb û Filleh hemû wê bi hev re bin. Yanî ev meşarî'ê wilo wehmî ku wilo tên avêtin nerîna te ser wa çi ye? Û hîn jî dîsa jî wek me got ev rewşenbîrên Ereb hîn ew şofîniyeta xwe dijî Kurda de dişopînin berdewam dikin. Kerem bik. Belê spas te di destpêkê de te gelek mijar danîn û mijarê ha xweş bûn jî min digot wê saet bidin heta em bikarin bersifa we bidin bi rastî jî. Lê ew mewduê te niha pirsî berî vê jî gelek ez dixwazim hinkî ser wê bisekinim kulek êşek me ye. Mewduê çima Kurd parçe dibin û û ew ê yekî mesela me eger ev têkiliya me ev guftugoya me neçû em wek ehzabên meclisê ehzabê kurdî em çi bikin. Ê me îro roj min ji partî kire jî serokatiya partî kire jî min got yanî ev meşrueyê xwe meşrueyê me ev e. Taban ez navegirim esbab çima em parçe bûne ew dûvdirêjî hev dûa yanî ne tenê em in yanî ne tenê em kêr nayên û miletekin bêhiş in û ehmal ne ev e yanî Quwetin xaricî hene. Niha mesela tu zanê Hizb Asûr, Asûrî fîeteke mehdûd in Qamişlo de û ji berî 40 sale heta niha hizba xwe çêkirine û hizba wa yek e. Çima yek e? Kenîsa siyanet dike, resmalê wa siyanet dike, qenaeta me quwetek xaricî siyanet dike, nehêlê parçe bibin. Yanî ne ino ew ji me aqiltir in. Na, lê ême îro roj ew tişt cem me nînin ewamilê ji xaricî me tewhîd bikin, me bi hev ve girê din û xizmeta me bikin. Ter tenê hema aqlê me û û Serok Mesûd e dibêje ha ji hevdu hebin biratî hevdu bikin. Ti qewetek ti nîne me bi hev re bigire. Ez ê ne ser vê bêjim. Ez ê bêjim mamostê delal ino ême em ne hemû Bimînin bendî ka ev guftugoyê herê ku. Îro ji 2011 de ev meclisa wetanî çêbûye. Ji 2011 qasî ku civat meclis li wetanî de çêbûne, encûmenê de çêbûne, bêhtir jî ku civat her yekê di hizba xwe de çêkiriye. Te nas kir. Em çima vê meclisa ha nahewlînin meşrûek me heye sê sê xetê wê, sê qolî ye. Yek jî jî em hevalê me yî meclisê Çima em têkiliya xwe natewirîn, em îtîhadek siyasî çênakin? Hema em wîne meclis û meclis teyîb dûvre ji 1911 heta niha. Yaxî belkî ev têkiliya me niha neçû serî yanî. Belkî zerfek hat em taban wê vê herê serî lê belkî hat zerfek em neçû me nekerê em vî barî bibine dawî. Lê divê Kurdê me tiştekî terh bikin vê meclisa xwe bikine îtîhad siyasî. Îtîhad siyasî bi xwe bibê hizbek. Ma niha Îtîhad Wetanî Kurdistanî sê tanzîm bûn bûn bû Hizbil Îtîhad Wetanî Kurdistanî. Çima em ê nekarin bibin hizbek? Îro roj me ev meşrû ji hizbekî re tereh kir. Wî hevalê wî hizbî goya xî ma niha ev kesê ku parçe dibin û ji xwe re ehzabê xwe parçe kirine û em hizbek bûn sê hizb ji me çêbûn û hizba dî jî sê jê çêbûn û ew sisê di meclisê û sidê derveyê meclisê wê kengê wê qebûl bikin dîsa vekirin ev me got bila mewcûd bin û bila ew hebin jî lê em îtîhadekî bikin bi hev re û bila ew şexsiyatê ku dixwazin serok bin bila bimînin lê em eleqetê xwe yî navxweyî de bitewrînin em bitewrînin bikin xetek siyasî wazih em xeta xwe ya siyasî tewhîd bikin li me neyê lî nefterod berî niha destaya bilind de em ketin me ev hîwar kir û me destaya bilind çêkir netîca destaya bilind sê partî ê mezin ji dev ji meclisê berdan çûn bûne hevalê wan e. Ji bo carek dî wilo me nevê meselen em haş xwe hebin vê mesela de ev yek ya dîtir jî Ez ê ya dîtir jî me ez niha vê gelek hîwaratê xwe dest bêjim. Di hevalên yê îro ne di meclisê de ne. Ez wek Kurd difikirim. Ev ê ne meclisê de meselen hevalên demokratî, hevalên demokratî yê Rehmetî Hemîd, demokratî teqedimî û hevalên Yekîtî El Wehdê yê Şêx Alî. Ew jî bi hevdû re mutefahim in. Ew jî bila nîqata bi hev re bikin, ew jî sîxetek teqarubî û tewhîdî bi hev re, ez nabêjim bibin yek, lê sîxetekî fikrî û siyasî ji hev re bibînin. Em werin ê sisiya, şaxê sisiya. Ev kesên ku îro di nava tevdemê de me, ew kesê ku ji zikê heftê 57 derket, ehsabê 57, ji rehmê hereka wetanî qewmî derketine kevin. Evî ha jî dikarin di nava vê tevdemê de dîsa xwe bidine ser hev. Eger hevalên Nasredîn bin, hevalê êdî bin, hevalê êdî bin, dikarin hevalên em bêjin Salihê Gedo bin, hevalên me ev îhtîrama min teva ew jî dikarin xwe bidine ser hev, ew jî ji xwe re tiştekî di nava xwe de çêkin, bi tevdemê re tertîbekî bikin. Em eger em aqil bin, Em ê tiştek ev wek meşrû em ê terh bikin. Em divê bitanû em teyib eger hat û û ev hêwara me neçû serî ma em ê dîsa weke noka bela bin. Na divê bedîl hebe ji me re. Ev ma yeteeleq bê. Ma yeteeleq suala te di dua min dirêj kir. Ya mesela îro roj wetîra erûbî çima zêde bû û şofînî qenaeta min de ev gava ev delîlê ino em gavek rast avêjin. Me Berî niha me şerê hevdu dikir û me digot em divê bibin yek lê hemû gotin bûn çîrok bûn. Lê niha îro wextê gavek heqîqî çêdibê û em digihin beyanekî û îşrafa dewletek weke Amerîka û Ewropa li ser, ev kesê he dikevin ru'bekî de in wela va cezîra me çû. Teban ew tavêjin aqilê dawî de ê me jî tesrîha me di beyanê de qenaeta me hinek hebûn mulahezatê min ser. Me hat mentiqa me mesela muhasasê kir û beyana me got me elan kir in va em ê Me nêzîk me behsa muhasasê kir, me behsa manatiqa kir, me behsa tewzî nufûs kir. Me nehat me nego ino em Sûriye yek e û muwehhed e û em ê Sûriyekî bi hev re ava bikin û em ê demokratîkî ava bikin heta welew dilxweşiya bi ereba. Ev erebê hat tirsan got ino wela va Sûriye çû ew cezîrê çû cema de we bitalî def'a ewil ji beyana hefsedî def'ek unsirî şofînî redfe'lek ewelî bû. Def'a beyanê piçkî Sistir bû. Def'a va kesê te kerem kirî te gotin walla ka were em istiqlal cezîrê bikin em ereb in û kurd in bi hev re. Ew jî def'ek hê sistir bû le nû dişi'rin dibê heqîqetek waqi' madem dibê heqîqetek wa eqlê wa mirin e. Întîhaziya wa gelek e. Ew dijîn yaxî madem wê bibê va Amerîka pişta wa va nîzam diçê va Rûsya jî de texeliyê ji Beşar el Esed dikê mana xwe walla wê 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 Sûrî teqsîm bê. Ev qismê Kurd tê de wa qewet destê wa de û petrol destê wa de û esker destê wa de û wê pêşmerge werin ka em hêj niha ve xiyûta nav hev de çê. Ev wiha difikirin. Ev beyana eşairî ya ku vê civata tarî çêkin eşairê ku weqandî şemer û cibûr û nizanim çêvaya weqandî. Ev beyana ha ew beyanek bi ferqa wê gelek meztir bû, zeîftir bû û teqaribî bû mirûneta wê bêhtir hebû ji beyana hefsedî bi gelekî yanî te nas kir. Ya Riyad Hicab meselen wecehek siyasî da meselê de. Îzen ev Ereb el şofîniyên Erebî ez qesd dikim ne Ereb umûmen şofîniyên Ereba ketine erhabekî de û hinek ji wa qane bûne ji xwe divê em ber vê bisekinî madem ê xesmê te dijminê te qane divê va kiyana Kurdî çêdibê hinek ji wa qane bûne wê kiyana Kurdî wê çêbê pêşeroja xwe de tiştekî hazir dikin. Nas kir. Ev ê ha hin bi hin wê wetîrê daxin extê te got ev Kurdistan e. Bibûre. Wextê te got ev Kurdistan e û ev welatê me ye û em ê ne dijminê Ereban e, ne dijminê filhan e û em ê welatekî bi hev re ava bikin. Kî qebûl kê, kî qebûl nekê. Ew êdî wê bifikirin û sîxetek dî ji elaqetê ji xwe re te çêkin. Ew dizanin nema dikarin pêl te bikin û bimeşin. Nema dikarin te ilxa bikin yanî. Qenaeta min de ev redfe'lekî redfe'lek erebî bêhtir eqlanî dibê. Lê bi şertê em teracuê nekin û em daîf nebin û em ehdafê xwe bilind tu guh bidiyê de wê carekî di hiwara me sabiq de me got. Tu çiqa teleba xwe bilind dikê, tu çiqa armancê xwe dikê qewmî û û mesela istiqlalê û qewmî û federalî û nizanim çi tu zêde dikê ew jî hew qes Bêje yaxî ka neçe tu were em birayê hevdû ne tê çima tê herê ku de ew lehca xwe êdî kêmtir bikin. Em ser hevdû de vebûne. Ev tişta em dikin baş e û em şerê kesî nekin baş e û em hewara xwe bibin baş e û em kutelê kurdî nêzîk hevdû bikin baş e û tê bibînê siba ew mecbûr in yani ev Kemal Ebaniyê evê hey go go kek Silêman muqabele pê re çêkir. Wextê ew muqabele pê re çêdike tiştekî dibêje, li wextê tena xwe dimîne tiştekî dî dibêje. Fenas kir hemû dirûtî. Ma rewşenbîran dikin. Spas mamoste Sadiq. Mamoste Silêman pirsek derbarê rewşenbîran rola wa. Îro ro çi ji me tê xwestin em hersî li ji dervê welatin îro ro hevalê me li hundirê welat jî tevgerekê nû taze çê dikin. Em karin divê divê karesata ku çê dibe ya rojane. Em karin çi bikin wek rewşenbîr yanî rola me wê bi çi rengî be. Her wer bes em binivîsînin û hew. Yanî erê gotinek heye gotinek Ataturk hebû digo dema ku Kurd çek rajênê çek sîlah yanî ji wan netirsin ji ber çekê me ji yê wa qewîntir in. Ji wa bitirsin dema ku qelemê pênûsê rajêne wê çaxê ji wî miletî bitirsin. Gelo em ê çiqasî bi qelema xwe karibin va eger em bêjin bobelatên ku di nav me çêdibin em karibin çareser bikin an hewldanê bidin ku çareser bibin. Rola rewşenbîr tu çawa dibînin? Bi taybet bi cumleke ez lazim bi kurtî bêjim û em şerh bikeve paşê. Tehwîl beşer île însan. Em bira şe'r bibe yanî beşeriyê vegêrine mirovî însaniyeta wan. Yani şe'r ew merhele kiraxê însan ku bû kerameta xwe hebê lazim e kerametê wî dawa bikin ku însanekî kerîm bê, hur bê, azad bê. Wê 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 wextê de dijmin kamil ji me bitirsin. Te mîsalekî giring anî eno Atatürk gotî ku rajîne pîroz. Ême ne bes niha pîroz, roşenbîr taban bixwe pêwîstin ku ji halet irtîzaq, ji halet ibtîad an sulta el-diktatoriyet, sulta el-mefrûda, sulta el-emr waqi dûr bikevin. Ne bes Kurd taban ez dibêjim nav Kurdan de yanî va nav Rojhilata Navîn de kamil heye. Mamosta ez dixwazim bi rengekî şefaf jî miletê me re bêjim yanî bi rastî nizam hinek dibêjin keyfe meşetî çi rengî bê bira dewleta Kurdî hebe. Ême ez xwe dibînim ku dewleteke Kurdî wekî Siûdî, wekî Misir, wekî ew ê ez vê dewletê naxwazim yanî bi rastî me dî Siûdî mesela Îranê lê xist nikan bû ew bikira hêviya bin destê Amerîka de. Yani qerara wan siyada wan tune. Sûrî niha dewleta Erebê Sûrî dixwazin îtîhad bûn yani bin Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê de. Yani dew yani yan bira her çekî serbilind bê yan jî bira tune bê çêtir e. Yani bi rastî ez dewletek bim û bin emrî alemê de nikan bim texeyir mesîr ez xwe dibêjim dewletekî Kurdî çê bê bi rastî wê dewletekî qewî bê bes berî wê lazim e em avakirina mirovê Kurd yani bîna el însan Kurdî çê bikin. Xwe rola giring e. Xutbe yekem gava yekem jî lazim e roşenbîr ji eqliyê imtiyaziyê eziyê ku ji hereka siyasî wergirtin em mamoste ser anî ku em dixwazin ê mesela ene kesê bibine hizbek va xwe nixwe karîsî ku bine yek yani eva eqliyeta me lenû ez xwe dibînim yani rêz û îhtiram û giştî biraderin û sekreterê wan û qiyada wan gî dostê min şexsî ne û biraderê ezîm û rêz û îhtiram şexsê wan re yê teva min em dibêjin em gihîştine em gihîştine yanî em ê klasîk in lazim em dûrê hereka siyasî kin lazim e şebab rolê xwe giring hebe bi vê eqliya xwe klasîkî em nikarin yanî ne hewaletekî ava bikin ne welatekî ava bikin yanî Silêman Silêman te bala me kişand ser avakirina mirovê Kurd. Yani tu çawî ava bike. Çi mekanîzm cem te heye, çi alav cem te hene ku tu kar bibî ya dua yani em dizanin yani çi millet be û çi desthilata Kurda be. Yani ew derfetên di nav destê wa di gelkî hindik in yani. Yê te tu wek rewşenbîr tu çi mekanîzmekê dibînî ku ev mirovê Kurd em wî ava bikin, me jê wî ava bikin, karibe rojeke ji roja û ev mirovê ku avakirî welatekî dirust bikin. Nimûne mamoste aniha va semînara me yeketiya me nivîskaran aniha va korê em dibêjine yek ji xalê giringê ku milet ava bê bi şefafî bi zelalî em ji miletê xwe re dibêjine va tişekî kêm tê gotin di nav beşê din hane roşenbîran de yani hinek beşê de hene rêz îhtiram ji wan re hene kêm nakin rolê wan jî lê bes va nimûnake yani yeketiya nivîskaran nimûnake yani karê ku em niha li dikin rexmî astengî hane ku ser me hene rexmî ino em ne teba kesî de ti pereyê me tune ne ku em ji kesî disînin tevî hewî rolekî yeketiya nivîskaran gelek giring e. Em li hêviyên bi rastînî em hîn karekî mezin bikin ke yeketî û milet roşenbîr bi am yanî xwe yanî ji ji berjewendî xwe şexsî taybet xelas bin yanî dibêjin esewra gîvara gotinekî xwe hebû الثورة إذا قادتها في الفنادق ستفشل حتما يعني روشنبیر jî şoreş yanî şoreş bimane şoreş am şoreşê roşenbîrî şoreşê netewî yanî azadî kamil ev de girêdayî taban vana ku yanî tengayî tehmîl nekin bibîn yanî ez bibînim mesela mamoste Ebdulbaqî roşenbîr ew yeket serokê yeketiya nivîskaran e ew ya vê lekî re îş dibî û ez jî heqê dermanê min tune ez bêm ez bi îtîrafê vîna ku çi roşenbîr e bes ku ez bibînim wekî me îş dibî bi rastî heyateke ew dikî ez yanî heyata xwe wekî heyata min e wekî heyata hewaletekî dinî wê wextê ez e. Wê bawerî min bi nivîsa Abdulbaqî Huseyînî çêbibe, wê baweriya min bi şexsî wê çêbibe. Em van nuqtayeke giring e ku roşenbîr lazim e rolê xwe bilîzin. Mamoste zalim tehlîqek li ser gotina mamoste Sedîq bikin yanî ino bi kurtî ku lazim e partî biyek min ku biyek bin va karîsake mezin tehdidiyê fayde tê de heye yanî fayda heye ku fî her tehdidiyeke selîm be yanî taban. Bi halî بشاوي مثلا يعني محمد موسى صالح قدو مع حفظ الالقاب يعني ريز واحترام الشخصي نا نا هو ريز واحترام جوار هنا يعني. فانات كيف تشاوي نموذج يعني دوستي من الشخصي نجي يعني واحترام من تايبات جيان هي يعني كيف تشاوي من إيه إيه ولا نصر الدين إبراهيم ولا فدكسي ولا إيه فانا نابنا يك شو ما نابنا يك؟ لانه پرورده بوینه انه از ازی بس بخواد تنه بفکر مصالح خوی شخصی و برجواندی حزبی بفکر با نمونه معنی يعني وكامل حتى دناف ايه تفدمي ده دناف ايه تفدمي ده. فهذه قبولناكي مثلا هذول وادنا او احزاب مصطنع وانش خرج شيء على اساس حزبا زاني. قبولناكي كرولكي يعني دائرة كتشوك فقط چوک چوک gelek چوک جرا çêkirine ku tê de bilîzin ji wê daîrê derkeve wê xeta sor bê ji wan re yani. De baş Silêman me dirêj kir. Em ber bi dawî diçin di sê pirsê me hene ez dixwazim paş re jî em bersiva wa jî bibîzin. Mamosta Sedîq pirsa mişter ev e îro ro Herêma Kurdistanê Mamosta Sedîq dengê min dike ne? Belê ez binî. Herêma me ya Kurdistanê wego em tev dizanin perçe werçe bûye taybet Kurdistana Rojava yani em bêjin herêma Cezîrê îro ro piştî wê li serê Kanî û Girê Spî Türk ketênê dê paş li Kobaniyê tê piştî Kobaniyê herêma me ya Efrînê hemî bi dest çûye û ji bilî ew gundê di navbera Kobaniyê û Efrînê de. Yani pêşerojek kar çawa eger bêjin Kurdistana Rojava em karibin dîsa vegerîne wek berê karibin herêma xwe hersî herêma û gundê nav nav wa em bibin yek perçe an jî bi ser hev bînin. Ez ê misalekî ji te re nêzîk nêzîkî zihn bikim. Yani Kurdistana Iraqê heger tu çûbayê de sala notî de berî notî wextê Saddam de xwert. Bawer ke te yek gundek te kanîk nedidît av jê çê hemû xitiman bû bîtonê. Te halê Kurda wilo perîşan, cihê wa, welatê wa parçe kiribûn, belav kiribûn. Te ti care nedigot yani ê ê yê çêkê pêşmerge mecbûr bû ser hudûdê Tirkî beîşê yan yê Sûrî beîşê yan hatin cem me Qamişlo tu zanî belawela bûn. Qeweta wa lawaz bûn geha qeweta bi tilyar hatin jimartin kek Elbaqî. Ev lê ev hebûn mewcûd bûn. Yani tê çûba Kurdistanê tê got ba ti cara ev Kurdistan çênabe, ev welat çênabe. Te nas kir. Lê wextê hat û min got dijminê me ehmeqî kir û weke îro Erdogan destê xwe avête Lîbya û destê xwe avête Sûrî û destê xwe avête Yunan û destê xwe avête nizam ku û xelk û jê re hêliştin heta roja wî hat ew perçiqandin perçiqandina Erdogan îro yê çi bê meselen perçiqandina wî îro hereka Kurdî li Kurdistana Tirkiye ev hereka ku ez te dibêjin îro tinîne wê wê herekê vejîn bikin wê qewet bidinê de ev Erdogan muesesa wî xerab bû feşilî. Çawa ku doh hatin Ewropiya û Amerîkana hatin Mesûd û Celal kirine hevalê hevdû destê wa bi heve girêdan û imkaniyat û qudrat dan wa û pere dan wa imkan kirine kiyanek ew bûne dewletek îro bi hemû weke gotî munafesa hemû dewletê muteqedim dike. Ez wiha bawer im em jî îro roj wextê roj wextê wext werê roj werê madem tu mewcûd î tu heyî bileks niha îro em qewetek in em qewetek in bi hebûna xwe em qewetek in bi qeweta mewcûda eskerî mewcûd û bi sim'eta mewcûd û eleqetê me yê duwelî eleqetê me yê duwelî îro roj yê me Kurda bêhtir in ji eleqetê wê wextê de demokratê Iraq çêkirî alemiyên wê merhelehe de. Alem pê hesa ya bêhtir wextê el hicre milyonî ye dinyayê pê hesan û got ev xwe milete xwedî heq e û divê em heqî vegirin. Ê me îro roj em vî dengî digihînin xelkê û deng digihê xelkê mezlema û êşa li ser me. Wê bêhtir bilind bê jî wextê îro roj Amerîkan û Ewropîya mesalihê wa tên bi me ve têne girêdan. Wê bêhtir bigihê. Ez ti cara bêhêvî nabim, rojekî roja madem em mewcûd in, madem coğrafya me heye, madem tarîxa me heye û hereka me heye, ez bawer im wê ey lehza wê hemû zirûf bên avakirin ji bo em wê Kurdistana me ya Sûrî çêbê û ji Efrînê heta bigihê Dêrikê wê ew Kurdistana ha hidûdê em dixwazin, qiyemê em dixwazin wê çêbê. Mana duh bû te dît mesela Girê Spî Ne tebiî Kurda bû, ne tebiî Kobanî lê Girê Spî û Kobaniyê bi hev ve girê dan. Ev bû mentiqe Kurdî. Emeliyên Girê Spî eqeliyek Kurdî tê de hebûn mexsûd bû lê bi hev ve girê dan. Îrada diwelî û musteqbel û hebûna me û necaha va mufawedata û va îtîfaqiyata wê bihêlê zerfek nû çêbê. Ew zerf jî nû jî rakirina Sûriya kevn e û çêkirina Sûriyek nû e, ew Sûriya ku behra me tê de heye kek Elbaqî. Ez bi bi hêvî me wê ev tişta çêbê. Lê pirsek ma ji bo kek Silêman îro îro ez bi rêzdar Brahîm Biro re şixirîm. Ev meşrûeyê ku niha ji te dibe min jê re got. Min gotê kek Brahîm niha em çima tiştekî nakin di îtarê vê tev vê encûmenê de em tiştekî bitewirînin. Wî jî got, guma ya xî evê xîlaf çêbûne wê çav ne yek, lê me digot na, em dikarin tiştek siyasî nava de çêkin. Niha bila her yekê cihê xwe de bê, lê em elaqeta xwe bitewirînin, bikin elaqetek siyasî. Camêr muqtine bû, yanî re'sen îstîcabe kir û helek daye got em dikarin sîxetek dî bibînin. Madem em îro roj Heta maslaha me tê de hebê di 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 va tevkariyê hede maslaha me wê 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 rê bidê me. Em ê maslaha me wê bixwazê em hebin. Lê tu maslaha tune şexsekî de wê bêje xeyr wallah ez ê ser vî kursî bim û ez ê di do bim îşila dinya hemû xerabê. Na maslaha we tune. Wê kurd bi xwe bihesin ino xeyr tu hebe jî û tu mewcûd be jî lê tu dimlê menzûmekî de bê. Ya sisiya min dixwest ez bêjim îro wext hatiye em yekîtiya nivîskara em rola xwe jî bistînin. Meselen me rola xwe stand gelek tişta de ino çi na siyasetmedar û rewşenbîr li ku digin hev ji ku cevdû cihê dibin. Ev tiştek baş bû. Lê ji me jî tê xwestin em binivîsîn rojê wek keçik el emnê li qewmî li Kurdistanî çi ye? Em nerîna xwe wek rewşenbîr. Ev tiştek tarîxî ye û siyasî em deynin. Ji me tê xwestin em em ser bisekinin di rojên tê de ino federaliyet çi ye? Hukm zatî çi ye? Otonomî çi ye? Konfederalî çi ye? Em va tiştê her jî şîrove bikin. Divê ku ev siyasetmedarên me feyde bikin. Belkî ez û te û yê dî û ji me çêtir hene camêra di ser va tişta dirûnin. Canibê qanûnî û canibê tarîxî û canibê îctîmaî ser sekinin. Ev wesfatê ca heste didê siyasetmedarê xwe dê feydekî digê tê de. Di Emnê Qewmî li Kurdistanê tu şîrove dikê çi ye? Tu feydekî didê. Qenaeta me di kêleka ew karê ew dikin. Em jî dikarin karek mezin bikin. Ev karê no ev ton karê ha yê ku yekîtî jî de yekîtiya nivîskara jî dest pê kirî ev ton karê ha bike û em her carekî jî mehwerekî vekin û em binvîsînin û em û kitêb jî çêbin li ser va tiştê ha ji bo em bikarbin şirîk bin û alîkar bin vê xeta siyasî re. Spas Mamosta Sadiq. Pirsê di pirsê me yî dawî manin ez ê pirsekê ji Silêman bikim û paş ez ê vegerim cem te. Em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Silêman tu amade yî Silêman? Kek Silêman? Xuya ye Kek Silêman ne bi me re ye. Ez ê pirsê ji te bikim Mamosta Sadiq û pirsa dawî ez ê ji Mamosta Silêman bikim. Îro ro Tirkiye plan qirêj ji bilî ku dagîr kiriye herêma Kurdî, Efrînê meselen û Serêkaniyê û Girê Spî gelek planên wê yanî kirêt henin li dijî Kurda Ereba telîb dike dijî Kurda yanî projeyan dixuliqîne ji bo dijî Kurda dijî vê yekîtiyê têkiliya bi Rûsya dike, nû ev têkiliya Kurd Kurd neçi serî bela bi rejîmê re têkiliyê bike heta di bin masê de yanî Tirkiye û rejîma Sûrî ne dûrî hev e di gelek planê xwe yê hevbeş. Em wek rewşenbîr, wek siyasetmedar, wek Kurd em ê çawa karibin va planên Tirkiye beravêtî bikin, em ê çawa li dijî wê derkevin, em çawa li dijî wê rawestin. Tu mekanîzmek cem te heye ku em karibin va vê meseleyê Belê. Ew ev pirsa ha gelek muhim bû. Min dixwest tu pirsek wiha bikê jî yanî bi rastî ji bo tişkî tenê ez zelal bikim. Eno Tirkî ev Tirkiya ha bûwe gihaye çi astê heta ku di eynî wext de têkiliyê bi Amerîka re bike û têkiliyê bi nîzama Sûriyê re bike dizî xilala civatên xwe yê muxaberatî û têkiliyê bi ez te dibêjim bi Rûsa re dike û bi Amerîka re dike û Yûna bi Îraniya re dike vê guloka ha vê guloka haya go go nev yanî lev gincikî te nas kir çawa wê vekê Erdogan ji bo tu bizanbê Erdogan îro tê dehfandin çawa Saddam hate dehfandin herê Kuwêtê û çav simbêlê xwe ket herê Kuwêtê vegirê ji bona qewa 33 qeweta bîne ser wî. Ev îro roj dev jê berdane ji bona bikeve herê Lîbya de bikeve xefka de û bi Rûsa re bikeve xefka de, Îranê ya re bikeve xefka de, bi nîzam re bikeve xefka de, Amerîka re bikeve xefka de, bi Ewropiya re bikeve şika de. Yanî ne mantiqê siyasî dibêjê ne mumkin e ev tenaqudatê ha û ev tiştê muakî ji hev re hemû şexsek weke Erdogan yan dewleta Tirkiyê hema bigîne hev bimeşîne. Leno berî niha ne Amerîkana kariye û ne Rûsa kariye û ne ti dewletê qewîn kariye veqes tenaqudatê ha bidê hev de. Xîlafê îdeolojî hene, xîlafê siyasî hene, xîlafê mesaleha hene û ne mumkin e yek weke Erdogan illa li merhele mueyene vê lêstikaha bike. Îro tu dibînê silah dest pê kir, silaha erebî di riya lêxistina Misrê de dest pê kir dijminatiya wî bikin. Wê îro roj 22 dewletê ereba wê ser Misrê bixeydin, nayên ser Erdogan nexeydin yanî mecbûr in. Îro siba heger min û te me nekarî me ji bo hiqûqê Kurdan Umrul Mutehidê girêdin, wê dewletê erebî ji bona mesalê vê vê îtîda el ser heqê wa wê girêdin. Îro roj meselen netîca vê îtîdayê em dibînin muhawelatê hikûmeta Iraqî heger ne tektîk bê muhawelatê hikûmeta Iraqî heye îro herê li ser hidûdê temas neqebeyna xwe û Tirka de hidûd hîmayet ke ala esas enu dewle el Iraqîye el merkezîye bi îtîfaq bi eqlîm re yan jî bi razîbûna eqlîm yan jî bi bi bêdengiya eqlîm de vê mesela he dikin. Îro roj Erdogan ji ereba xelas bûye wê çawa ji mesalihê Rûsî yê go yê mesalihê Rûsî îro nîzam diparêzin wê çi jê xelas bûye. Ji wê xelas bûye wê çawa wê xîlafatê xwe û Amerîka ya go ev qesal elaqet kirî û sîlah anî wê çawa wê xwe ji wa xelas kir. Ez dibêjim Erdogan ev tişte bûye hemû heta niha ev leyistikeke mecmuek ji enzîma dûv re Îsraîl qebûl dikê dewlete qewîn û îslamî û ixwanî bi kêleka wê çêbê ev dewleta ku ev qesala hatiye şer kiriye ji bo dewletê erebî biçewsîne û zeîf ke parçe bike wê dewleta qewîn weke Îsraîl bihêle weke Tirkî bihêle û xwe bixêbine bi qebûl nake ew hinek hene di munezematê kûr ew îdara alemê dikin zahiriyen Medekî di dê de werîs jê re siz dikin lê di wextekî de wê bê seknandin. Wextê hate seknandin amilê seknandina wî jî em cizek jê ne. Çawa em cizek Kurdistana Tirkî wê biteqê cizek jê ye, di wê di Iraqê de bişkê cizek jê ye, di Sûrî de wê kiyanê Kurdî çêbê berdin berdine fesailê wa îro roj mesela 16 hezar esker rêkirine ji kû rê kirine ew xelkê Efrîne yan derayê rêkirine Yani ne Kurdê Efrînê qeza min ew qewetê wayê Efrînê û Erebên ku Efrîn dagir kirine wana çê têne kuştin îşkalek daxilî jê re çêdibin îro muşkilên ehzabê wî daxilî xîlaf dikevin tê de ev jê re namîne yani mantiqê ehdasa mantiqê siyasî dihêle jê re namîne lê ji niha heta ku ew jê re nebûna ha hate rojevê em divê serhev bin em divê karê xwe bikin em îro divê em tiştekî haj hev hebin. Ev e nuqta û em ê ser bikevin. Ez vê pir hêvî me. Eger yê Kurdistana dîtî berî Saddam û piştî Saddam me ew dîtiye tê gelekî tê wê bikevê ber zihnê te de çiqas waqîyeta vê gotinê heye. Belê spas mamosta Sadiq eger kek Silêman ve negeriya bi stodyo em ê va vegeriya. Mamosta Silêman dîsa tu bi xêr hatî. Pirsa me ya dawî ev e. Ji ber ev teqrîben saet û nîvek em li gel hev in. Pirsa dawî Kek Silêman yanî pêşeroja Kurdistana Rojava wê bi çi rengî be wekî dijî em û em û biraderê Erebê Sûrî em ê karibin pêşerojê xweş bi hevdûr xwedî bibin. Ez bi kurdî ji te re bêjim mamoste yanî yeketiya Sûrî wekî xwe wekî berê bimîne mustehîl e wekî bimîne yanî Sûriyeke ku yanî ne fîderalî bê ne elmanî bê ne demokratî bê mustehîl e Sûrî wekî xwe bimîne bi vî rengî yanî bi vê rengê xwe coğrafî û bi vê sîstema xwe û va jî. Îhtîmalekî biçûk e ku yanî Ereb qebûl bikin û Sûrî bibe fîdarî. Ez xwe seraheten dibînim wê pêşeroja Sûrî parçebûn bê. Parçebûn hesakî Kurdan wê hey hebe yanî. Bes giring e bi Kurdî ji te re bêjim giring e yekrêziya me hebe. Yekrêziya me û em hevde îhtîram bikin, em bengeheke bi rastînî ji mala Kurdê Rojava re çêbikin. Bengeheke yanî wehdet el-mewaqif siyasiyê we cebhet el-eskeriyê lazim e yek bin. Ku nebne yek bi rastînî wekî Cigerxwîn gotî em ê biçûn yek bi yek û saeta te gelek xweş ve bi kurtî cidden yanî saeta te xweş. Mamoste Silêman spas bo beşdarbûna te. Mamoste Sidîq spas ji bo beşdarbûna te jî. Eger gotinek te yî dawî hebe bi deqekê tu bêje. Xwedê gotina dawî hew ew em spas dikin vê Va bizavê kesê alî me dikin em dengê xwe digihînin xelkê xwe û ez hêviya selametiyê ji Kek Silêman re dikim dilê me êşand jî ser çend gotina gotin min di wê hingê de min negot dilê me êşand li ser rewşa xwe ya tenduristî û ez hêviya xêrê û selametiyê jê re dikim û înşallah her û her nav me de bê û her û her em dengê bibîsin. û ez te jî spas dikim vê şopandina te şîro îdara te ji vê civata heye ku tiştê dilê me tu derdixê tu dibêjê û ez kek Înayet jî pişt perdê de jî ez spas dikim vê ev derfet ji me re kir û hûn xêr û xweşiyê de bin. Spas ji bo her du mamosteyan, Mamoste Silêman Birro û Mamoste Sedîq Şernixî. Her wekî dî jî spas ji bo we temaşevanên hêja ku me saet û nêvekê bevdûr derbas kir. Em hêvîdar in ku me her sîka her sî nivîskara me tiştekî baş sûde me anî bi ziman. Eger hinek şaştî jî hebin hûn ê li me bibûrînin. Spas spasek taybetî ji bo kek Înayet Dîko xwedanê Rewşen TV. Şeva bimîne xweş, bimîn di xweşiyê de êvar baş. Agirê dilê min gir û geş dibe wekî volkanê timî hil dibe. Ax welatê min mam bi hesretê bayê eşqa te li min radibe. Nema sebra min weye vîna min cihê bavê me hêviya dilê min. Kulîl dimirin Cîhan bêbext e kûre nabînî Em bûne qurban timî dimirin Nema sebra min weye bîna min Cihê bavê me hêviya dilê min. De werin werin ev e halê min Sînor û têlan qutî kir malê Nem jî miletim bi çand û ziman Desta navêje nirx û malê Nema sebra min weye vîna min Cihê bavê me hêviya dilê min.